Êvar baş Kurdistaniyên hêja li ser navê rêveberiya çarpel medya Silav û Rês bêhêviya ku îşev em bi hev re bernamakî berhemdar û xweş derbas bikin, em dest bi bernama xwe dikin. Temaşevanên hêja rojeva me îro gelek dagirtiye. Hûn jî zanin do banga serokê PKK Abdullah Öcalan olan veda li Türkiye, li Kurdistanê, li tevaya Dunyê ev mijar tê peyvandin. û me jî ji bo vê mijarê mîvanek xwe yî hêja û qedirbilind Rêzdar Yaşar Abdûselamoglu dawet kir. Em ê îro bi rêz Yaşar Abdûselamoglu vê mijarê û hin mijarên din jî pê vegirêdayî em ê şîrove bikin, em ê sohbetê bikin. Kêk Yaşar tu bi xêr hatiyî? Navxêrê debin. Gelek spas dikim. Ji we re ji hemû binêran re gelek spas. Mala te ava zû deyî me te nedîbû û kêfxweş bûm bi dîtina cenabê te. Ez jî kêfxweşim. Ez jî kêfxweşim. Timî çarpel medya tu zanî keda me zêde ye. Ciyek çarpel medya ba min giring e. Timî gewa vedigerim têm li we re weka ku bêm mala xwe. Bêguman vira mala te yî bi taybetî jî keda te destpêka çarpel medya gelek bernameyê te yî hêja hebû û pir jî temaşevanên me ji bernameyê te memnûn bûn. Bêviya ku tu carekî din wextekî bibîne dîsa ew bernameyê xwe di vê dema giring de tu jî ew bernameyê xwe dîsa di çarpel medyayê de dem dem çê bike ew ê temaşevanên me kêfxweş bin. Kêk Yaşar cenabê te jî bawer dikim çapemeniya ya Tirkiye ya jî çapemeniya derve jî tu ez baş zanim ki cenabê te pir ji nêz de dişopîne. Beyana ya jî banga serokê PKK Abdullah Öcalan deng veda. Bi rastî jî hem yani li Tirkiye jî li her çarperçeyê Kurdistanê jî li devletên Ewropî jî li Amerîka jî gelek reaksiyonên erînî hat nîşandan. Wek akademisyenekî, wek kesekî pispor di mesela sosyolojiya civakê de û di nîrxandinê xwe ku nîrxandinê te gelek cara nîrxandinên pir hêja ye û qebûlbar e di civata me de. Cenabê te vê beyana Rêzdar Abdullah Öcalan çawa şîrove dike ama em dest pê bikin û hêdî hêdî em sohbeta xwe ver pêş bikin. Kek Sirac pêşî ji bo ew tiştê ku olandana beyanê ez gotinekê bêjim yani timî dinya demokrat timî dema ku rêxistinekê ji aliyê navdewletî we weke terorîst hatiye qebûlkirin gewa ku bêje ez dev jî çek berdidim û xwe fes bikim bêgumanek ku ew ê ji aliyê her kesî ve bê erînî were pejirandin di ser de jî ew proses ji zû de ye yani tê amade kirin û pir kesên ku aniha bi erînî bersiv dan di nav meseleyê de ne yani mesela başûr di nav meseleyê de ye bercevendiya wî heye Ewropa di nav meseleyê de ye bercevendiya wan heye welata ku tu lê dimînî tu zanî çi qas giring e ji bo wan jî ew mesele lê tabi di olandana da terefên cuda aktörên jeopolitîkê cuda yani mirov dikare ji evkê wan ji peyamê wan çend şîfreyan ew bike bêguman yani cuda ye piçekî reaksiyon cuda ye mesela reaksiyona Almanya ya Amerika ji hev cudanin yani emerjin Amerika tiştekî pir balkêş ku
cümleyeki li pir balkêş. Mesela got ku hêvîdarim em hêvîdarin ji îro şûnda êdî ew mütefikîn me ku li Rojhilat û Bakuriya Sûriyeyê ne bi wan re jî navbera ve êdî ew bibe. Yani ew problem jî bê çareser kirin. Yani ew aksentekî pir piçûk lê pir girîng bû. Bêguman yani bêguman berjevendiya gelek aliyan heye ku terör eko binav dikin were ew kirin weka ku were bi davî anîn û veka girîng jî min derbarê vîya da bernameyek jî çêkir yani ew Türkiye'ye bê terör esas yani Rojhilata navîna bê terör prosesekê ku ji Zûdayê dest pê kiriye ez bawerim ku ew perçeyek weka perçeyek ji wê tê dîtin. Yani rêxistinên ku çekdarin û non-governmentin yani ne ê-dewletî ne ewana yan wê bên legalize kirin bêxin de ewka hukukî de bên qabûl kirin yan jî weka terörist ji holê bên rakirin. Yani ew proseseke ku piştî mesela Hamas û İsraîlê yani ne ku belkî nehatiye plan kirin stratejiyekê wisa ji bo Rojhilata navîn lê efekt yani ji ew belçiqandina Hamasê û pişra ya Hizbullahî û pişra li Sûriye heteşe weka ku ji hemû ne tenê heteşe hemû ew cihadîst rêxistinên cihadîst ên ku divê bên yan bên legalize kirin yan jî divê xwe tasfiye bikin. Bêguman e ew tiş eleqeyî wê bi vê prosesê heye. Cenabê te divê ya ev şerê em bibin Hamasê û İsraîlê piştî wî rûxandina em bibin rejîma Esad nigêwî sêyemîn ew e yani nigêwî sêyemîn PKK bû ya aliyê Tirkiye bû. Eger aliyê Tirkiye bi li gorî cenabê te û bîstek berê cenabê te behsa daxuyaniya Amerîka kir ew jî gelek balkêş bû. Gelo ya Türkiye bi vê evê razî be yani em bibin ji statûya ku anka ne diyar e lê wek pêşbînî herkes pêşbîniya wan heye ku li Rojavayê Kurdistanê statûyek bidin Kurda. Ev tişta ew ê ji bo Tirkî asteng nebe ya jî nigêwî dudiya piştî vê bangê mümkün e ku Abdullah Öcalan ji Rojavayê Kurdistanê daxwaz bike ku statûyekî wek federasyonê ya jî wek otonomiyê ya jî wek li ser axa xwe îdarekirinê nexwaze mümkün e ew bibe ya jî dewletên Rojavayî vê mijarê di serê xwe de zelal kirine piştî daxuyaniya Amerîka. Keksîraç em ser analiza ew daxuyaniyê ew bikin daxuyaniya Öcalan em ser vêya ew analîzê bikin lê pirsekê nîqaşê ye ku gelo divê gazîkirinê da divê bankirinê da ew ya SGD, PYD û rêxistinên Kurdan li Rojavayê jî tê de ye ku girêdayî bi PKK'in yan na mesele bi rastî ji aliyê ew kêwatê nîqaş kirin bi taybetî axaftina daxuyaniya General Mazlum hemîn di muwateya daxuyaniya Amerîkayê de bû. General Mazlum Abdî got ku em hêvî dikin ku piştî ku Tirkiye problemê xwe bi PKK'yê çareser bike êdî dew jî ewka xwe jî berde yani îşdagirkirina welatê me êrîşên li ser me dew jî vê karê xwe berde. Lê bêguman e ji aliyê Rojava bi taybetî ji aliyê PYD û ewkê YPG
او كان رياكسيون دو دلي هنن دو آلي هنن رياكسيون صالح مسلم دوی واری پشتی اخفتنا پشتی بلاو کرنا داخویانیا اوکی داخویانیا جلان گوت کو ام دگل پیامن جلانن ام قبول دکن دیاره پروبلمک ناکوکیک نوارانده چه بو پشتره داخویانیک دنده گوت کو حیاکو اریش هنه سرمه ام نکارن چکا بردن چکا تسلیم بکن یعنی از ور تحمین دکم کو الروجوا طرفين اوكي طرفين بيدا يبقى سجدا وان دناوان دا انها اوكي كيا يعني يك هلوسنين تخمين دكم كو بسي او كان سي علي هنا آلیه که او تشتکو جناب تدبیجه جبو هزن نو دولتی کو پلانه که یعنی اگر پلان نباشه میله که دن هیا میله که کو سوریه نابه ناوندی به مرکزی به نابه ببتنی ولایت دولت عربا و گلک پکتین نتیوی و آینی دن هنه لسوریه لورا باشتره کو ام بجن دولتکی نناوندی به اویا شو خبر ده او کرین کو ده تگیشتن کو یعنی او هبونا کردایا وکا اسکری و وکا دسلات وکا سیاست ایکو حال حاضر ده هیا دبی او بپاریزن و بگمانه کو خفتن دیپلماتیک ین الهام احمد حتی بری 3 هفته جی بهتر بر به میلی بو و بهتر به هزن نافدلتی بتایبتی یا فرانسیا یا ایتالیا یا اسرائیل یا ایدن انگلترا او بو هماهنگ بو یعنی ده همین او که دابون رنگی بو لی بالا من دکشنه اول 3 هفتانه کو پشت کو مظلوم عبدی جاره کدن خواست کو جولانی را بده ایزح کرن کو بشاشی دست بکده بشاشی هاتنه فهم کرن کو او داخل زبان نه او کو ناو دولتی دا دولتک ناو اردیه که دا اردیه یعنی آبا بکن جوه چاقه دا زیده ده کاروبارن دیپلوماتیک دا برز الهام احمد نایدیتن زیده مظلوم عبدیجی بالانس خازه بالانس که چکه او مروفت دبینه لبیامن اخفتن وید اوترن دیپلوماتیک ترن جبر کو yani eğer tu rabi sernavê YPG de bibêjî ku peyamên Abdullah Öcalan em kabul dikin ew ji bo me jî derbastar e ev ya organik tu kabul dikî ku tu parçeyek ji PKK'yî yani ev ya ji aliyê siyasî ve yani karekê ne aqilane ye apolitike yani ama do brez mazlum abdi eşkere kir go ev peyam bi me girêdayî ne ev ji bo Türkiye yani ez behsabî dikim dibêjim kum yani axaftinên mazlum abdi divî şeveyê de ye lê doyê warê di hemîn demî de Salih Müslim got ku em kabul dikin peyamên ew Abdullah Öcalan yani ew jî şartiyekê yani ne aqilane yani ku neyse yani em mesele pişti mesele okey az yacid xazım serzede bikim iro vakaku peyamek diji peyamin Amerika u ya mazlum abdi beydayın berdevki AK Parti beyanek da u gotku durda hejmart yani ego yani hezen PKK, YPG, SGD, YPG evana deve hamu deve çekteinin u devci khafas bikin yani dixazin komentar bikin ve evkeku şirove bikin ve axaftına Öcalan ku PKK u rexistinin girêdayî be PKK ew ya yani AKP
via fam dike ku veka ew divê peyede YPG SGD jî di nav vê de hebe. Gençler îro serdana serokê CHP ya ew bû ya Refahê bû li wir piştî serdanê beyana yê serokê Refahê pir balkêş bû ku ev banga ev beyana em erînî dinirxînin lê li paş perdeyê hevdîtinek heye ku ew mafê hêviyê û mutheqî dibên ya li gorî qanûnê dibe bê qeyd û şert ew tişt neyê dayîn eger ew bibe em li dijin em viya qebûl nakin. Niha dixwazim ji cenabê te ew ê bipirsim. Do jî bawer dikim cenabê te ji nêz de beyana çapemeniya ku ew beyana Abdullah Öcalan hat xwendin Sırrı Süreyya Önder de taliyê de bê ku di metnê de nivîskî bû Sırrı Süreyya Önder tiştek lêzê de kir got daxwazekî Abdullah Öcalan heye ku ez dibê bibim û vê notê xwend got di danasîna vê perspektîfê de di pratîkê de danîna çekan û tasfiyekirina PKK pêwîstî bi naskirina siyaseta demokratîk û pîvana hukukê heye. Niha ev di çapemeniya Tirkiyeyê bi şiklekî din tê şîrovekirin dibe ev daxwaz ne daxwaza Abdullah Öcalan e viya taliyê pê ve hatî pînekirin. Cenabê te vê yekê çawa şîrove dike gelo? Ya rastî gawa ku ew tiyatrocî gawa ku ya got bi rastî min cihê xwe de min got yani ew peyama ku anaha ewa sê mehe çar mehe li ser vê kar kirine ser ew kaxizekê nêzîkî sê meh çar meh kar kirine mühendisî kirine min got yani hani dibe ya bir çuval incirî berbat etti yani hani evkê yani ewa efektekî bandorekî wisa bû rastî. Yani dûr da devlet û Abdullah Öcalan bi hewra ser kar kirine ewa gotine ku em li vir çi şerd û merç ji devletê divê peyamê de neyê xwestin. Ew peyam teknîkî weke wisa hatiye avakirin. Kur divir de pazarlık nîne, danûstandin tineye, ev ya ne ew kê devlet aniha tu zanî cenabê te pir baş dizane ama em ewa 45 sale em nîqaşa çi dikin. Yani devlet dibêje heya ku terora devletê PKK dest berdewam bike em nikarin derheqa Kurda da çi maf û çi pirsa Kurdî çareser bikin. PKK jî dibêje heta devlet gavekî navêje em çeka ev nakin ji ber ku çek encama bêmaf hiştina milletê Kurd û mafên vî falan. Yani meşruiyeta xwe ser meşruiyeta şer meşruiyeta şerê çekdarî li ser viya ev dike. Ev ya nîqaşa hemû çözüm süreciyan de hemû danûstandinan de ji not û sê heya vira ew meseleye. Vê carê diyare li hev kirin wisa çima bi vî awayî çêbûye ew teknîkekê din e lê li hev kirine ku devlet bibêje ku tu ez bi te re nakevim pazariyê tu çekan deynî tu xwe fes bikî eger min tiştek da ew karê min e. Yani weka şefqat devleta bi şefqat devleta bi ew yani eger hat ji min ez tiştekî bidim eger na tu divê ji devletê tiştekî nexwaze. Xwe ew name jî yani ew axaftina Öcalan jî bi vê stratejiyê bi vê mantiqê hatiye durust kirin. Yani tu dibînî yani ne tenê ku daxwazekê şertek heye ji hemû şertên hemû daxwazên herê minimal jî waz bûye dew jî berdaye. Yani ez aniha tu dixwazê em biçekê ez ê werim divê te xalekî gelek girîng dest pê kir ez ê wê pirsê bîsekdin cenabê te bipirsim lê bêguman çek danîna PKK feshkirina PKK ya jî jolê rakirina PKK biryara PKK û ya Abdullah Öcalan ew biryara xwe bide.
لی وک اکادمیسیانێکی کورد وەک ئەمزانن عالیەتی سیاست مەداریە و نێزی 5 ساڵی تو ناو سیاستا گەرم دەیە و هەن تشتا توش نێز دەشۆپین گەلۆ ئەv çek berdana PKK li gel berjewendiya milletê Kurd e yanî çek berdan ew ê baş be ne baş be tu em dixwazin ez dixwazim dîtinê te di vî warî de fêr yani tu bi kurbancı diçî ser mesele dibê yani pêşî em lêxin paşê navî bipirsin belê yani em bêguman e ku em ser viya bipeyîn ji ber ku esas mesele em heve derdê me heve gelo piştevî wê çi ava be çi bibe yani bandora wî baş ve ya xirab be lê biya min ew mesele çekberdan ya xwe feseh kirin ne mesela me ye bêguman meseleya wan e mesela heta ne meseleye mesela PKK ye ez li bir tiştekî dixwazim bêjim yani ez pêşî dixwazim li ser vê şêweya forma rengê ku ew sê çar mehserviya kar kirin û anaha do pêşkeş kirin eviya rasyonel e ji aliyê wan we yan ne rasyonel e eviya vê bigihe armancê xwe yan negihe armancê xwe bêtir divê em li ser viya ew bikin biya min te goya mesele Öcalan e bi rastî esas mesele Öcalan e ne kongreya PKK'ye jî ne Kandîlê jî li gor keçeke li gor nîzamnameya keçeke eger tu hesêb bikî merciya herê dawî û herê bilind yani Öcalan e nav devletên demokrat da tu zanî merciya herê dawî xelq e gel e lê dûr da li gor felsefeya keçeke merciya herê dawî Öcalan e Öcalan bi xwe dikare bêje ne ku kongreya xwe kom bikin û viya bikin viyan bikin Öcalan dikare bêje ez PKK'yı fes dikim min fes kir û êdî praktîka wî hûn bicîbînin min şerê çekdarî dasekînandin êdî praktîka wî bicîbînin herin çekên xwe teslîmê başûrê bikin filan bikin û min xilas kir yani ew di selahiyeta Öcalan de ye yani tekniki dibêjim teknîkî yani dikare viya bike lê viya nakir divê min ez ew dikim hûn yani peyama min ji were ye hûn kongreya xwe bikin viya ew bikin ez bêguman dibêjim divir her çi qas rêxisinekî totalîtar e mekanîzmayên totalîtarizmê heye herkes nikare dîtinê xwe eşkere ew bike lê bêguman e em heta berî hefteyekî du hefta axaftinên kesên rêvebirên Qandîlê komutanên Qandîlê wana me godar kiriye ew kiriye ewana di piraniyê wan dibêjin ku yani heta Öcalan dernekeve heta rêberê me neyê ji me re nebêje heta nav me de nebe em nikarin PKK tasfiye bikin ew bikin bêguman e anaha gawa ku bi vî awayî tu peyamê bidî ew ê nîqaşekî mezin dîsa derkeve yani nîqaşekî derkeve heta dikarin keksiraçviya bêjim heta dikarin ew tiştekî ku te cenabê te go ew navê çi bû navîn rastîn nikarin bêjim sirê erê ew kes ew tiştê ku dawiyê de got hatta yani PKK Kandîl dikare li ser esasa yani bi vê argümentê ku waye devlet veya demokratîk veya hukukîkirina siyasetê ve nekiriya gav ne avêt loma em nikarin yani em nikarin heya ew gav nebêje em nikarin erê em anaha dikarin bêjin me em digel serokê xwe ne em tiştên dibêje em ê qabûl bikin lê di praktîkê de her vakit dikarin bêjin serokê me viya gotiye ji ber ku li bendiyê ku devlet jî gava bavêje zanî yani divir da dîsa problem heye û bêguman e ku raya giştiya Tirkiye jî ji wê ditirse yani weka ku dubare weka prosesa berê be
yani kitabe. Le rastı az bejim. Mesela kes az doy var idi bername kidamı go. Yani kes hayanaha bahsa keceke nake. Yani gelo demaku iro berdevki AKP'ji gavaku bahsa hamuri xıstinan navi van dabu disa navi keceke ne dabu. Yani esas xıstinan van kecekeye. Tu zanî di 2001 da ewa PKK tasfiye kirin, girtin, çek danîn, nizanim çıkırın, yani çek danan agirbesi ilan kirin. Yani PKK dikare ewa tişta bekeli. PKK ne teni PKK'ye. PKK esas yani KCK'ye و رخصتنكي توتاليتار وكي دولتكي حقوقوي انا دستوروي او قوي هي يعني دبردا تشي غارانتيا نكردا نجي دولتي نجي كسكي او رايا قشتيا كو انا ما بحسوان كر غارانتي تنيكو يعني ام بجن سبا ديسا هر وكي 2004 دا چاوا چيبو ديسا اوسا نبا لي برساته yani begumanekum em dibêjin 45 sale em dibêjin ku şerê çekdarî felaketeke ji bo Kurda. Felaket anî ji bo Kurdan. Yani anaha tenê li ser tiştekî kar dikim ser nüfusa Kurd ku di saya ve şerê de kêm bûye li gor texmînê min 8 milyona. Li gor texmînê min 8 milyona min ew kesên ku şer de hatine kuştin şehit ketine windabune bahsa wan jî nakim. Yani tenê ji ber koçberiyê ez bi sosyolojiya demografik ev dikim bi metodê vê li ser kar dikim dinêrim dibînim asta hilberîna nüfusa Kurdan gava ku koçber bune bi çi prosentî ketiye evkê çawa bûye vekavaya Türka. Eviya li gor evkê min, li gor hesabê min 8 milyon nüfus, tenê nüfus. Ekonomiye, barkirine, talane, felakete, kuştine evkê. Ji hemû aliyan ve. Ji hemû aliyan ve. Kîjan aliyê ya bê şerê binêrî. Çi qazancekî ji bê şerê tune. Tenê navê Kurda derketiye li dünyayê hani navi Kurda belav bu rastî hani Kurd bahsa dünya bahsa Kurda dikin disaya ve şeride le ne be pozitif ne be erini be neyini yani ev imaja Kurd ku işte merkhasın merdin başın qencin nizanım çi ev imaj disaya ve şeride de dünyayı hata xirakirin begumane ku her Kurde ku وكا خمخوري ملتي خويا انتلكتوال ملتي خويا جبو ملتي خويا خدمتك او دكا بيغومانكو رخنا و شري بك لي راستي او متن او داخويانيا öcalan دويل سيرفيا ام يعني ببيبن يعني السلبية ببيبن يعني حمو نيرين اساسي ينكو دوي متني دانا شاشن غلطن مانيبولاتيفن و ديسا هيبنوتيزا ديكن ملت هيبنوتيزا ديكن يعني دخوازم جنابê te esas yê mijara ku milletê Kurd û me eleqedar dike di wê beyanê de di wê daxuyaniyê de yani evekî bangekî pir yani nayê qebûlkirin hat kirin işte mesela devlet xwestinê mesela federasyonê mesela otonomiyê mesela gelek xwesekên milletê Kurd dûr de bi nav dike û dibê dema wî derbas bûye dibê ew gelo pirsa mij cenabê te serokê PKK sernavê milletê Kurd çawa ew heqê wî heye ku vê tespîtê bike vê daxwaziyê bike çi dixwaze bi vîya werkirin ya jî devlet dixwaze çi bike û girêdayî vê pirsê dixwazim pirsekî din bikim
نها وەک حکومەتا کوردستانی di nav vê mijarê de ye daxuyaniya Amerîkaya do ji bo Rojavayê Kurdistanê li ortê ye. Gelo bi aktörên şekil didin rojhilata navîn konsensüsek heye ku demekî dirêj Bakurê Kurdistanê derî vê ew ê bihêlin, derî vê mahv bi destxistinê bihêlin. Projekî wer heye cerabê te çawa şîrovet kiviya gel? Yani ev persekê duyem em paşaya bikin lê ez birasî gelek dixwazim ser metna do bisekinim. Ew tiştê ku cenabê te behs kir. Belê em zû da zanin ku PKK paradigmayên Öcalan netewe dewlet dew jî wazbûne ew naxwazin, federasyonê naxwazin. Lê do di metin de tiştek heye ku zêde bala kesê nakişîne. Yani metinde dibe ew gotin jî şaşev kirine kulturalist özellik, yani kulturalist kültürel özellik. Yani ez rica dikim ji binêran ji hevalan ji her kesê ka ana hûn zanin yapay zeka heye ew artificial intelligence ew kê ka jê bipirsin ka kulturalist otonomi çi ye? Ev çi ye? Kek Sirac. Ev mafetê ziman e. Seçmeli ders mesela. Xwendina bi zimanê Kurdî. Avakirina komeleyekê ser kultur. Ew TRT Kurdî. Ewana hemû yani mafên kulturîne. Mafên kulturîne. Tu Kurd sernavê Kurda ji bo ku em bêjin folklora Kurdî, mala denkpêjan, mala Mezopotamya, nizanim çi, tiştê ku enstitûya ser tarîxa Kurdî, ser sosyolojiya Kurdî. Ewana hemû mafên kulturiya grupa evkine, etnike, kulturînin ewana. Yani dijî wan mafa do divê tekstê de ew divê tekstê de do dijî wan mafan hatiye sekinandin. Yani ji Tirkan Kurd sernavê Kurdbûnê Kurdîtiyê ne mafê ziman, ne mafê kultur, ne mafê nasname. Do ew kesên ku çûbûn li Diyarbekirê û li Wanê li benda peyama Öcalan bûn, ne li bendê bûn ku ew ê bêje me bi devletê re li hev kirîne, em ê federasyon çekin, em ê otonomî çekin, em ê azadiya xin. Ew li bendê bûn ku bêjin aşitî zimanê min, nasnamaya min, kultura min. Her Kurdekî ku do çûbû godariya wî bike, ji bo van çartişa çûbûn. Aşitî, ziman, nasname û kultur. Aşitî tê gotin dûr de mafê ziman, mafê kultur, mafê nasname tune ye. Çi tiştek tune ye? Eşkere dibêje em divê ji bo sernavê Kurdan divê wa tişta em jê nexwazin. Bêguman e şirovekarên ew tevîlkarên Abdullah Öcalan kadroyên PKK nivîskarê wan, entelektüelê wan vesaire. Bêguman e ku vê şiroveyê wî bikin. Vê şiroveyê wî çawa bikin? Bêjin dûr de Abdullah Öcalan gotiye komelgeha demokratîk. Komelgeha demokratîk mafê ferqiyetan, mafê nasnameya, mafê kultur, mafê tişta dihundirê wî de heye. Bêguman e vê bi vê awayî ez wer tahmîn dikim, bi vê awayî vê şirove bikin ji gelê Kurd re. Lê ew xapandine dûr de Abdullah Öcalan bi şert maddeyek gotiye mafê kultur jî em naxwazin. Divê tekstê ez şirove min wisa ye. Mafê kulturê ez dew jî netewe devlet federasyon otonomî berda. Mafê kultur, ew kulturalîst otonomî behsa tê vê vateyî. Mafê kulturî. Yani îro Yaşar yani îro
جنابê te ji bo wî alîkariya şîrova cenabê te dixwazim niha berî daxuyanî berî saet 5 li Diyarbekirê li Wanê ew ekranên mezin û meydan bi coş bû. Lê piştî ew daxuyaniya Abdullah Öcalan hat xwendin di nav girseyê de bi awayekî bêdeng belabûnek çêbû. Gelo ew tespîtê bîstek berê cenabê te kir ew nîv protestoya wî tiştî jî nebû. Ew bêdengî Sedîset ew wekî din yani tiştekî sosretiye, tiştekî absurde saçmaya ku tu weka şölenek, weka aydek, weka festek, festivalek ew bikî bi coş bêjî werin rêberê me wê banga sedsaliyê bike. Banga sedsalî çi ye? Banga sedsalî ew tiştek ku me heya niha kir hemû puşt û wala bû, puşt û wala ye dew jî partiyê berdin, dew jî çekê berdin. Di berê konferansa wan dest pê bike, pres konferansa wan ew sirrê tiştek got. Tiştek pir baş bû. Ez nizanim hûn kîjan ew kê godar dikir. Min ji telefona kesekê min godar dikir. Telefona kesek ew xwe nîzikê wan bû. û hemû axaftinên di navbera Ahmed Türk û Sirrê Süreyya da dibûn berê wî nîv saet berê wî dibûn min godar dikir. Sirrê Süreyya çend cara got bu saçma savaş bitecek. Artık o çocuklarımız ölmeyecek. Ahmed Türk tabi jêra digo dengê xwe bike sulandırma bilmem çi tiştê wisa digo zanî. Yani kesekî ku berdevkê weka bêjî berdevkê Abdullah Öcalan e, berdevkê partiyê PKK'ye li wir sernavê PKK ev dike. Ew kes ji vê şerê ku 45 sale dom dike jêra got saçma. Saçma bir savaş. Eğer saçma bu hûn çima godariya me nedikirin? Eğer saçma bu em 5 sale dijî ew encam bi vê awayî bibe ew şer saçma ye, zererê dide netewebûna Kurd, hişyarbûna Kurd, pêşketina Kurd, zererê dide me bi şev bi ro me bangava tişak. Hatta dema ku hendek şerê hendeka hebû tê bîrate em çûn li nêzîkê Sûrê me konferans çekir me bang kir ji wan re. Me lava kir me got dew jî vê şerê berdin. Ew kesên ku vê çaxê ew sirrî jî berpirsyarê ew kê bû HDP'yî bû. Ew kesanî ku aniha ji vê şerê re dibêjin saçma vê çaxê digotin em nikarin gazî PKK wisa bikin. Ew neheqê me ye wisa nabe. Çi bû? Çi hat guhertin? Çi hat guhertin? Kekê Yaşar yani ez xwazim hinek mijarê bibim aliyekî din. Yani bêguman biryara xwe ew ê bidin û şer yani ez wek şîrova xwe ew bim. Yani şerê çekdarî barek ser milletê Kurd û ev bi dehan salin em li dijî wêne em dibên em milletekin ji milletbûyînê em mehfê xwe dixwazin lê em mehfê xwe bi îtihatiya sivîl, bi siyaseta demokratîk, bi siyaseta sivîl ev dozekî meşrû ye û divê xwestekê me jî ew di vir de ew e. Niha anka vana bi şiklekî din jî tev bigerin. Ev bar yani ez wek anka êdî vê gavê şûn de şerê çekdarî barin ser milletê Kurd. Ev bara rabe û daxwaziyên milletê Kurd jî wekî tespîtê wî yani em bibên tiştekî gelo piştî hewqa sal û polîtîze bûyîna girseya yani em bibên mirovkanî pir rehet bê li Kurdistanê 5-6 milyon girsek polîtîze bûye gelek cara li gorî daxwaziyê xwe yî neteweyî gelek cara qerta sor nîşanî Abdullah Öcalan dane di wê banga ku
داخواست کرد و گو işte پشتگیریا اوی بکن لی ملت با آوی نکر اف تشتانه او هر چقاس هند داخوازیوی هبجی گلو کانن وی گلی اقناع بکن کو تشتکی ناخوازن یا جی کانه اف پروژه سیاسی بسر که تو چاواشی روید که یاشا از تمی نرنا من اوکه سوسیولوژیکه از دبیجم مثلا خطن ایدئولوژیکن او کارن تئوریک به سیاسی به پروژه به استراتژی به نظام چیه işte lider dikare bela bike parti dikarin bela bikin bernamaya xwe ev ki xwe hedefên xwe lê herikîna jiyanê bi xwe heye herikîna jiyanê de xelq bi xwe li gor eqlê xwe pratik rasyonal ew ki xwe ferasata xwe ew şirove dike şirova xwe datîne mesele gewa ku dibe mesele millet بێگومانە کو حقیقەتە کوردا حقیقەتە سۆسیۆلۆژیکە کوردا حقیقەتە نەتەوەبووینەیە یعنی ئەو نەتەوەبووین نەتەنێ بدەخوازە مەگریداییە ئەو بە حقیقەتە ئۆبجێکتیفە ئەو بخوا دەهەرکە ئەو پرسە هەبوونەیە یعنی تو نکاری هەموو سەرۆکاژی نەتەنێ ئێجاڵانتەنێ ئەم هەموو ئەنتەلێکتوێل کوردپەروەر ئەم بێژن کو دەوژی مەبەواتیشە بەردا لێ دیسەژێ ئەوێ بەهەرەکە او هرکینا کردایتیه نتوابوینه اره تو تکاری آستنگ لپیشیاوی آستنگ بی نظام چه لی دور دا پلان چه هاتیه کرن بیامن یا پلانا دولتی اوه کو اوجی دزانن کو به تمامی او گرسه نکاره بری خواه بده و پیاما دو او لگور و پیاما دو او بگومان یازدانن Arman cavan begumanek eve biyamin stratejik yani real. Eve perçebuneki çekin dinav PKK'da o navre xistina da evkada. O wan perçebuneci ve bejin ev kesin ku girdayı be calane o gotunavi dikin ev Kurdimenin yani bimerane. Evin ku dijin ev dixazin بدجمن عرب دجمن مرابن او اخانات ديكن او دخازن بالدنيا او تشكو تجو جنابي تجو يعني دنيا تشخازه دنيا تشواف ديك يعني مثلا بروجي دنيا لسر باكور لسر روجاوات شيء فلان ام سربيا او بكن لي بيغومان ابكو از بتشتكي او كم هم فكرم دروجن ديروكي داننا yani ev tişteku carekedin temsila Kurdan siyaseta Kurdan de dizayn kirin ve guhartineki ve çebebe guhartineki radikal ve çebebe le ev guhartin begumane ku çava ku xet dixaze xeti devleti dixazin bi şeveyi ve ev nebe le تو دزانی برای 45 سالاجی ام بجن گلک خطبون گلک هرکینا کرده هبو لی دولت مداخله کرد آواکرنا تمثیل کرده دا رولکی پر مزن لیست و او 45 سال یا ترکیه به ترور به مداخله دولت ترکیه چی بو آنها هاجی دولت دیسا اکتوره که کو Kurd temsildarın Kurda ve Kibin u siyaseta Kurda ve Çavabın begumane ku disa ve rola xay aktoriya deslati ve bileyze ser Kurda dvir da edi rola Kurdan dve derkeva ortaya beguman beri her tişti dve entelektüeli ev rastiyan dve beta eşkere kirin دبي بيتا او بروجيان بيتا دشيفره كرن قال لك تشتن انا ها قال لك بلانين بروجيين سيناريوين دولتها ترك وشارتينا اشكران نابجن اشكران ناكن دبي او تش دبي بي اشكره كرن دبي كرد يعني بري هرتشتي او 45 سالا او تركيا بالترور çavahatı avakırın çima em 45 salen çen difş dinav ve teröra bi Türkiye'de dijin hatın dünyayı dijin
وەکەکو ئێدی خەزای وانە وەکەکو تشتێکی نۆرمالە چما ئەو ڕژیم هاتێ چێکردن یعنی دوێ ئەو تشتانە هەموو یەک بە یەک دوێ وەرە دەشیفرەکردن وەرە ئاخافتن هەیە ئەو نایە ئاخافتن ڕاستیان دەرنەکەی وەرتەی بێگومان ئەو کاری ئەنتەلەکتوالانە کاری ئاکادمیسیانە نەتەنی کاری سیاست هەیە ئەوکێ لێ دوێ ئەو ببە مالێ جیواکە کورد کوردن ما جیواکە کورد هیپنۆتیزە بوونە 45 ساڵە هیپنۆتیزە بوونە مانیپولە دەبن شیرۆڤەین وا پارتیان باوەڕ دکن و ئەو دکن گوتنێ وان نایکردن گەما کو تشتێ باشی تێکردن زوو دیسا ئەو دەسەڵات ئەو گروپ ئەو کەسانە دیسا وێ گوهارتنە چێ دکن ما نایە بیراوە هەلبژارتنە هەرێ داویدا کورد گەنجین کووردا رابوون دژی ئەو دەسەڵاتە دەمێ سەرێ خۆ راکردن و قاشۆ و گۆتوبێش هاتێکردن دناو گرسەیەدا ئەو کێدا و گوهارتن چێکردن چی گوهارتن چێکردن ئەو یەک جوان ئێکۆ ئانەها هەیەتە ئیمرالیەدایەوە سەرۆکێ وان بوو کورد گوتن ئەم ناخوازن لێ دەوژی کۆنگرەی خۆدا بەردان لێ ئانەها بووە هەیەتە ئەوکێدا کی هەلبژارتیە ملت هەلبژارتیە پارتی هەلبژارتیە نا دەبینن کو هەن دەستەنن کو بێگومان سەر کووردا تەمسیلە کو ئەو دخوازن وانە فەرز دکن سەپاندنێ دکن دوێ کورد وان تشتادا پر بە ئەقل تەو بگەرن یعنی دوێ تەمسیلا خە li gor xwebûna xwe divê hilbijêrin îro navbera temsîlê Kurdan de û hebûna Kurdan de tezatek heye yani dijberiyek heye krîzek heye bêguman ew krîz bi müdaxaleya dewletê çê dibe heye ew tiş neyê ew kirin yani hilveşandin wek teorîk wek ewkê metod پر زحمته کو سبا پروژه دن دیسا کردا او نکه دیسا مانیپوله نکه یعنی پر مساعده تشمس گور جنابه ته دوی مجاره ده روشنبیرین کردا قدمسیان کردا پارتیین کردا چی بکن گلو لهمبری و پیلا کو دخوازن بره ملت کرد بن عالیه کی دن یا جی انتگری و siyaseta Türkiye buyne bugün cenabete çi peşniyardı ki kekşiraç per zelal ve eşkereye tevgera Kurdi veka tevgera ki netevebune desbekriye di salên heftêda bi taybetî ew dema nû siyaseta Kurd nasnameya Kurd meşruiyeta xwe ji netewebûna Kurd dikire eger netewebûn ne referansa siyaseta Kurd be temsîla Kurd be pêwîstî bi siyaseta Kurd tune ye yani ew tiştên ku aniha demokratîk toplum dibêjin ku eleqayê wê gawa ku ji Kurdan qut bikî tu dikarî herî ya di nav CHP'yê de belkî baştir bikî di nav partiyekê din de dikarî bikî hemîn tişta ew jî dibêjin demokratîk toplum em ava bikin em biratiya ava bikin ewkê ava bikin yani siyaseta Kurd ji bo ku meşruiyeta xwe sosyolojîk qewî bike bihêz bike divê netewebûnê mesela netewe Kurd bike paradigmaya xwe ya navendî axaftina xwe ya navendî îro divê hemû entelektüelên akademisyenên siyasetmedarên çalakwanên Kurd îro demaviye bên bahev û di ciyekê de li forumekê li Diyarbekirê yan li deverekê din divê peyam bidin ku ew neteweyekin û ew neteweya Kurdin û em li gor maf û hukûk û siyaset û aqil û hişmendiya netewebûnê em ê tev bigerin ev ya ne dijmintiya Türkiye'ye ne perçekirina Türkiye'ye ne evkê em netewene yani nasnama em netewebûnê ye ev ya tenê dikare rêya Kurdan rêya siyaseta Kurd veke û siyaseta Kurd temsîla siyasiya Kurd vegerine koka xwe yani ser esasê xwe resen xweser yani ew rojên ku em bêjin siyaseta Kurd di dema nû de modern da
درکت هولی هزاخه جنتوابونا کرد دگرت و براستی جی دمکی پر کنده پر به گرسایی بو پر به بلند بو تبگر او بو پشکت چما جبر کو مشروعیت آخه جی کردبونه دگرت کردبونه دگرت نتوابونه دگرت که اشار وقتا ما وای ما درباس کر 15 دقیقه جی درباس کر لی مری تر یعنی صحبت تا زوقه کی دیگه باور دکم گلک تماشاوان جی زوقه دیگه تثبیت تی نیخاندن تی هیجانه دخوازم به پرسکی ام به ایرو و برنامه خلاص بکن ده چاره سرکرنا کنفلیکت نتوی جواکی ده جناب تا افتشتا باشانه دو تشت گرینگی یک مثلا ریواز دو زمان yani tevgera Kürt em bibin bi vî şeklî ya jî PKK Abdullah Öcalan bi şeklekî gengeşiyekî dest pê kirine gelo divê merî hinekî gava di cenabê te got divê merî xwe bi rêxistin bike aliyê neteweyî xurttir bike bixebite lê divê merî şansek jî bide hele ev pêvajo derekî derê bi awayekî nerm bi awayekî mirov zimanekî hîn çêker merî vê pêvajoyê bişopîne ku ew biçekî dere bi xwe qeneta me ez yani taliyê cenabê te bêje ez dibêm kes nikane rê li ber xwestekên netewa Kurd bigire lê ji bo me qezenca herî mezin xurtbûyîna siyaseta sivîl ya demokratîk e ev barê şerê çekdarî ser milletê Kurd rabe milletê Kurd ew ê pir rehet xwe bi rêxistin bike û ew ê doza mehvê xwe yî neteweyî bike ji alî ziman ji cenabê te dixwazim ew fêr bim dîtinê te gelo ev karê bibe ku bi zimanekî hîn nerm ya jî çêker ya jî hin daxwaziyê deyne astekî bilind ku deriya vekin ev jî metodekî nine ku hatiye hilbijartin yani yekcarna divê merî empatiyê bike ji alî wan jî lêmêze bike ev rêkî nine gelo نرينا من تشكدنا كسراج يعني او دولة ترك بدولتك ايديولوجيكا يعني بايديولوجيك حركتك رفرنسا ويجي تكنتويه تو اگر دولتي قسم اري الترناتيفا بيجم يعني كردا بيجم اگر تو دخازي كو د دولة ترك د جوات اخرى ريك بدي برخه وببي الترناتيفك ببي اكتورك سياسي دو دفير رفرنسا خا جنتوابونا خا بقري جنتوابونا خا بقري نتوابون جي يعني دفيت او ببد شوا يا تك نتوابون شوا ديسكورسا دولة تركيا بارتي وان مشروعات خا جويد قرن عمو بارتي وان دفيت توجي مشروعات خا جنتوابونا كرد بقري دفيت تو فيا بكي ايديولوجيا خا diskursa xwe, gotina xwe, gotara xwe. Heta viya nekî tu nikarî bibî alternatîv. Heya niha ev ya ji aliyê Kurdan ve nayê kirin. Yani ew ji aliyê PKK ve ewa 45 sale haydi em bêjin 30 sale temsîl êdî behsa netewebûna Kurd nake. Yani erê mesele Kurdî suîstîmal dike viya bikartîne tevî ew qas bi xirabî temsîla xirabî اكو خرابيه ديك وقت شاري تشكتاري اوكي تبيفيا كرد ديسا في جريدن اوياد دا خويا كرنكم ملتي كرد جبود دا خازن خوي زمان كولتور ناسنامه انغو نتوبوني اماده هرتشتيه قواكو تمثيلك كرد سياسي مشروعية خارج نتوبونا كرد بقرا بروي كس نكاره بسكنه چه دولت چی نکاره بسکنه آنها او پرسته منجبیر نکریه کو یعنی گلو پروژهین ناو دولتی جبو باکور جبو سوریه چیه اگر کرد اراده خواهی جواکی یا بهزه که مزن بر به پرنسیپا نتوابونه دیار بکن دنیا داویدا مجبوره بترابه حیانها
نبترابون لباكور جبركو تمثيلا كردي وقت ترور حتى كريميناليزه كرن اري انها زماني نتوابون شخنت زمانك نرمه شخن زمانك كولتوريه شخا دسالين هفته دا تبيراته يعني ما بحثا زانبوني دكر علم دكر كولتور دكر هنر دكر افتشتانا دكر كارين ما او كاران بو روشنبيري بو peşketineki kültürü bu yani روشنبون بو هز نتواك هشمندية خب بفي بروسيسي دقرا بفلسفه دقرا بعلم دقرا بهنر دقرا تو جنابة لألمانيا دمينا نتوابونا ألمانيا دسايا فلسفه واندايا دسايا kültürü hüneri واندايا yani begumane ku gava ku şerê çekdarî nebe Kurd vekek terörist kriminalize neyikirin ew kesên ku canê xwe ji bo amade ne xizmetê Kurda bikin çûn canê xwe dan ewana wê bibana hunermend bibana tacir bibana insanên xwende û rewşenbîr û ew ka netewebûn ew e yani ew tiştik ew tin nebe وقت سوسيولوجيك او قهرتن تنبه سياست شي نكاره تمثيلك باش بك سياست شي بتنك بمينا جيك تنك ده بمينا لورا perspektiva kurda ana ava netevebun esasa ideolojiya netevebun dve vaka bergah vaka regah şxara deynin و اوya bebe diskursa esası و بالزمانki disan nerm يعني او نايبه معناه كو قواكو ام دبجن ام نتوانا ام حاضرنا ام نتوا ترك او تيك ببنيانا مثلا من او تيك برنامج نتوا تركه بالعكس بلكي دسايا نتوابونا مدى او بالرسني وبخوسري باوتانتيك دكارن ببن نتواك انا ها نتواك اوتانتيك نين نتواك ايديولوجيكين كو جاليه دولتي وتين تي اوكر شكاك ياشار ولا ببورين از خوازم تكلم نابري وما وقت اخو پر درباس كر هما تشتيكو تو جرينج دبينه بحثوان جي بك وام برنامج از باورم او برساته من كم او كيكر اللي بورنا خد خازم يعني كيكش سراج مسألة داخازا كردان کو دنیا به داخازا کردان پشکریا داخازا کردان بکه مثلا نتنی کاری دیپلماتیکه نتنی حولدان اوکه مثلا هبونا کردا که ام براستی اوتانتیک نشان دادن دنیای yanına ام هبونا ما چیه ام ملتکی آشتیخازن ام ملتکی خودی کلتورکی کونارن ام ملتکی کو زمانکی پر دولمنده نيرين ما الدنيا همان اسلاميستي ما هر مزن صلاح الدين ايبو الدنيا را دانشان كنكو او جبو ديالوغا مدنيات هي جبو ديالوغا دينايا مل كوباني نشان الدنيا دا كو ام نرخ نتوبون وشارستانيه خسر د باريزن د كولتورا ما د خوازايا كولتورا ما دا تشتكي جدا هي اكو همو نرخ دنیای و لهودکه کردن کو دچن لجیه که لاوروپا که لجیه که برزو آدابته دبن جبر کو دوچخد دو خزای وانده او نرخانه او هبونانه اگاوا کو ان واتشتان نشانه بدن ام yani derfeta normalize buyuna atmosfera siyasi bu Kurdan gava kuçede ben devereki Kürt ev kultura van ev xazaya kultura van derdikeve peş nasnamaya van ve çağı brengeki din imaj digre imaj de dünyayı gava ku ev be beygumane ku dünya ve be icbo Kurdan sermaye amaya her emezin ev sermayeye yani ne axaftini me siyasi radikal bun çek u nizanım çe erek beguman jibo NATO jibo Amerika ev ku Kürt şervani başın şervani her erzanın şervani her evkin evci fedakarın evci rol dleyize li ev hamu ji mentaliteye ke ji kultura kete ji ahlaka ke kurdati
Yani evya ve revşa siyasi normal çeve ve Kürt dikaribin xwanîşan bidin. Yani heyana ha sernavê Kurda her kesin din xastine bipeyvin. Her Türkmen dane nişan kirin em çawane. Avrupî yên oryantalîst dane nişan kirin em çawane. Divê ev fırsat were ji Kurdan ew derfet bêdayîn ku Kurd xwe nîşan bidin Kurd çi ne. Gava ku em ew şerta ew derfeta peyda bikin, ez bawerim ku em digihîn hemû hedefên xwe warmancî xwe. gelek spas keki yaşar rastî jî min ji sohbeta te sûd wergirt mala te ava ji bo ew tespîtê Ez spasiya te dikim, gelek spas dikim. Tu hevalê minî hêja zanim tu du rastiyayî. Gelek spas mala te ava. Temaşevanên hêja me bi akademisyenê Kurd Rêzdar Yaşar Abduselamoğlu banga Abdullah Öcalan û bûyerên girêdayî wî kirin. Bêguman ev pêvajoya ew ê hîn berdewam bike û dem dem em ê ban Keki Yaşar û siyasetmedarên Kurd jî bikin. Em ê li gorî daxwaza netewa xwe bernama li darxînin. Lê di her konflîktên bi vî rengî de roj tê dem tê ev mijara bi şiklekî çareser dibe. Bihêviya ku tund û tu jî ji jiyana milletê Kurd bi dûr keve û milletê Kurd ji bo bi rehetî bike mahv û azadiya xwe, ew jî bi yekrêzî û li ser bingeha ku em milletekin û ji milletbûyînê heqê me çi ye em wî heqî dixwazin bi wî şiklî bidomîne. Heta carekî din bimîn di xêr û xweşiyê de û şeb baş.